Belê temaşevanên hêja her li ser vê mijarê û bûyerên ku îro li Qamişlo çêbûn ji êrîşa çekdarên PYD li ser xwenîşandana Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê em ê biçin Almanya bi riya telîfonê siyasetmedar Behzad Diyab li gel min e. Mamoste dema te baş be. Serçava gelekî bi xêr. Mamoste tu wekû siyasetmedarek nerîna te ji tiştê ku îro li Qamişlo çêbû çi ye? Mebesta PYD'ê ji wê êrîşê çi ye? Yanî PYD tiştekî ne mufacea, muteweqea. Partîk bi eqlîkî şimûlî, yek deng, yek re'î, yek nêrîn. Tebîî ye nêrînê cuda cuda wê qebûl nekê. Belê. Dixwazê nêrîna wê ew bê, tişta bixwazê pêk bê, civaka kurdî bi serûber teslîmkar bê jê re û ji karê wê re û ji nêrînên wê re çi karekî ne li gor nêrînê PYD'ê bê tebîî ye. Yanî ev eqliya şimûlî yanî li welatna xwediyê vê eqliya ha miletê xwe demirandin, miletê xwe bi hezara fena kirin wek Kambodya, wek dewletên Ewropa Şerqî, weke Sovyet wextekî de ew eqliya şimûlî, ew partiyên şimûlî ku ji xeyrî xwe qebûl nedikirin gelek karî ser ser miletê xwe de anîn. Îro PYD qebûl nake qet yanî heta nêrîna cuda zeîf jî bê ne mumkin e qebûl bike, girtin û rebandin û tadariyê berdewam bike yanî tiştekî mufacea yanî muteweqa. Baş e mamoste yanî ev êrîşa PYD'ê li ser xwenîşandana ENKS'ê her wiha girtina siyasetmedarên ENKS'ê û serkird û endam û alîgirên wê nîşana çi ye? Nîşana qelsbûna PYD'ê ye yan jî bihêzbûna ENKS'ê ye? Di baweriya min de îro xurtbûna PYD yanî PYD xurtbûna xwe ji ku dikînî? Madem rejîma Esed desthilatî dista de ye û DAIŞ hazir e û mesleha Ewropî û Emrîkî îro di meydanê de dixwazin îro pkk bi kar bînin. Pkk îro veqa kar û barê hat dikê girtinê û revandinê û tadariyê ji ber ew zanê Ewropa muhtacê wê ye, Emerîka muhtacê wê ye, tensîqa wê bi rejîma Esed re heye, yanî tensîqek ne ne veşartî ye. Roja ewil sewra Sûrî, şoreşa Sûrî dest pê kirî, hevalên û leşkerên yanî ez bînim PYD, pkk yanî bila em yanî rastî bêjin, hevalên wê, leşkerên wê derbasî Sûrî bûn bi tensîq bi rejîma Sûrî re. Îro bi wekalet va karûbarê ha dikê û dibînê Emerîka muhtacê wê ye, Ewropa muhtacê wê ye û di û di masalehê duwelî de li cem Emerîka û Ewropa ne mişkilek mezin e. Îro PYD va karûbarê holê dikê. Yanî Emerîka û Ewropa bi temamî zanê ku îro PYD çi va karê xirab di Kurdistana Sûrî de dikê lê belê Mesleha Emerîkî û Ewropî dihêle ku ku çavê xwe ji kar û barê PYD bigirin ji ber ku îro PYD ji dêla wa îro xizmetê ji wan re ku di hamberê DAIŞ de disekine. Baş e mamoste Endî çarçoveya ev êrîşên PYD'ê li dijî Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê çi ji ENKS'ê tê xwestin? Di baweriya min de tişta ji ENKS'ê tê xwestin niha ENKS di destpêka şoreşa Sûrî de wextê dest pê kir îro de zerîba qelsbûna xwe didê. Yanî wextê PYD hat û mesela Hey'el Ulya û danûstandin û îtîfaqiya Hewlêr ya ku dido û dihot ew hemû çîrok bû. PYD wekit Yanî wexet îstiglal dikir ji bo xwe xurt bike, ji bo hêza xwe xurt bike, ji ber ne mumkin e hêzên şimûlî ti kesî qebûl bike û şirîkatiyê ti kesî re qebûl bike. Yanî eqliya wê eqliya rejîma Sûrî binêrin, mesela Cebhel Weteniyê, partiyên ku hevalbendê wê bê divê wek dûvik bin ne zêdetir. Îro tişta ku nehatê, teban meclis kete di qelsbûneka mezin de destpêkê. Lê ew ço niha. Ji meclisê tê xwestin ser û ber menatiqê Kurdî bi ser û ber ji Dêrikê bigire, Girkêlegê, Tirbespiyê, Qamişlo, Amûdê, Eyn Ereb û Ewropa meşên giran derkevin we taybet Ewropa pêşiya berlemanatê Ewropî, pêşiya munezematên United Nation Umem Mutehîde ku bibê dextek li ser van dewletên navnetewî ku ew jî di aliyê xwe de dextekî li PYD'ê dikin ku va kar û barê ha kêm bike. Tebîî ye PYD'ê nîne ji ber îro mesleha Emrîkî û Ewropî PYD'ê dixwaze. Belê. Û hêzên eqlîmî îro dama dewletên eqlîmî îro dama PYD'ê dikin. Lê mumkin e ev meşê ha. Û ev seknandinê ha çi li welat û çi ji derve bibe quwetek yanî ku ev dewletên Ewropî dextekî li PYD'ê bikin va kar û barê xwe biseknînin di aliyê miletê Kurd de û aliyê ev tadariya ku dikê. Wekî dî madem rejîm hazir e, madem daiş hazir e, mesleha Emrîkî û mesleha Ewropî baweriya min de PYD'ê hebe. Lê wek min gotî ev neşêha, ev seknandinê mumkin e bibê dextek ku hinekî va karê ha sivik bê, ne zêdetir. Belê ji Swîsra bi riya telîfonê siyasetmedar Behzad Diyab tu li gel me bû, gelekî spas ji bo şiroveyên te.